Şirinu xweşe, şirinu xweşe, zimanê kurdî. Bi xemr û rewşe, şirinu xweşe, şirinu xweşe, zimanê kurdî. Gelî çetkarên çapemeniyê. Em di serî de dibêjin, hûn gelek bi xêr û xweşî hatin. Gelê me yê hêja, lehenk û egît. Wek hûn zanin, gelê Kurd, gelekî herî qedîm yê dîrokî ye. Zimanê Kurdî û çanda Kurd e war jî nirxekî herî bingehîn yê Kurdan û yê mirovahiyê ye. Lê sed mixabin ji ber gelek sedeman bi sedan salan e hêzên hov, serwer û desladdar gelek êrişên wehşane li ser zimanê Kurdî û çanda Kurdewar meşandine. Ji raya giştîre, zimanê Kurdî û çanda Kurdewar du hemanên bingehîn xweser û jêneger ên neteweya Kurdin. Ku ji aliyê Kurdan ve wek hebûn, xwebûn, rûmet û nasnameyên neteweyî tên pênasekirin. Zimanê Kurdî û çanda Kurdewar ji ber gelek sedeman hêjî dibin nava dorpêça tunehesibandin, qedexekirin, bişaftin û ji holê rakirî dane. Her cureyê zext û êrişan li ser tê meşandin. Gelê Kurd jî bi salan e ji bo ziman û çanda xwe tekoşîneke bêhempa dimeşîne. Qadeke vê tekoşînê jî qada reveberiyên xwe cihîne. Li Kurdistanê erk û peyvireke sereke ya reveberiyên xwe cihî meşandina kar û xebatên parastin û pêşvebirina zimanê Kurdî û çand û hunerên Kurdewar e. Divê bi taybetî em dest nîşan bikin ku ji bo serketina xebatên zimanê Kurdî û çanda Kurdewar çawa ku pêwîst e li her qada jiyana civakî xebatên piralî bên meşandin. Ji bo meşandina wan xebatan jî teqes divê serî heya binî em hemû hevşaredar endamên meclîsê reveber û xebatkarên şaredariyên me jî di nava kar û xebatên Kurdî û Kurdewar da bin. Em wek namzetên hevşaredariyên partiya demê û hemû endamên meclîsên me di çerçoveya reveberiyên xwecihiyên pirzimanî û pirçandî de bi taybetî ji ber rastiya revşa zimanê Kurdî û çanda Kurdewar dê di hemû kar û xebatên xwe de zimanê Kurdî û çanda Kurdewar di asta herî jorî de esas bigirin ji bo parastin û pêşvebirina wan a li her milî ve her dem li her derî bi awayekî şember, domdar, mayinde, afriner û encamgir her kar û xebat pêwîst bikin. Çawa ku Nemir Ehmedê Xanê dibêje wî zemanî her kes mîmarê dîwarê xwe ye. Em jî dê bibin mîmarên zimanê Kurdî û çanda Kurdewar. Li gorî vê berî her tiştî em ê di mijara zimanê Kurdî û çanda Kurdewar de stratejî, politika, bername, plansazî û karnameyên xwe yên ji bo her qadê amade û diyar bikin. Ji bo pêkanîna wan di asta herî jor de bûçe, kadro û xebatkaran ve qetînin. Devê yekê biraya giştî re parve bikin û ji bo pêkanîna wan çi pêwîst e wê bikin. Li dijî kiryarên pişaftina li ser zimanê Kurdî û çanda Kurdewar em ê her dem li her qadî û li her milî ve li gor proje, bername, karname û plansaziyên xwe yên demkurd, demnavîn û demdirêj, çalakî û xebatên cur bi cur ê zimanê Kurdî û çanda Kurdewar pêk bînin. Ji bo ku zimanê Kurdî bibe xwedî statü, bibe zimanê fermî û zimanê perwerdehiyê, em ê li gel hemû sazî û dezgehên têkildar di nava tekoşîna xebatên pêwîst ên domdar de bin. Ji bo meşandina hemû kar û xebatên Kurdî bi Kurdî û Kurdewarî em ê di hemû şaredariyên me de müdûriyetên parastin û pêşvebirina ziman û çandê ava bikin. Ji hevşaredaran bigire heta endamên meclîsê, rayedar, kadro, karmend, şevirmend û hemû xebatkarên şaredariyan ji bo ku hişbendiya Kurdî bizanibin
debin perverde kirin. Vek şerteki bingehin, takasti asteki bilint de perverdehi ya kurdi bibinin, ahıftın, huandın onu visandın eda asta heri baş dehin bibin, bizani bin. Materyalin ragahandın eyen şaredariye yen veki ragahandın, bangavazi, malperin webi, rupelin medyaya civaki, tabela, pano, afiş, dahuyani, bangavazi, karu xebatin rojane u her vekidin, en fermi, girsehi o civaki, de da asta heri jori da zamanı kurdi jibin. Eme libin bane şaredariye, bülten, pırtuk, kovar, çafkani o berhemendin, en kurdi beveşinin. Ji hizmetin tenduristiye hatta karu barin perverdehiye, ji hizmetin civaki hatta hizmetin çandu aboriye, ji hizmetin gişti hatta hizmetin jibo zarok, jin u hemu derdorin en civaki, hemu hizmetin şaredariye de asta heri jori de bi kurdi jibin. Eme navlekirin u nasandina hemu cuh, cihu yeke en şaredariye, hemu alav u amur edibin siwana şaredariye da, de hemen deme da, bekin kurdiji. Eme navin gund, tah, bajarok, navçe, bajaro hemici, var, jinge, varge, zindi, heyber o tıştın ki bu kurdi yen ku, hatine guhertin, di sabikin kurdi o, bu sabık harbinin. Eme kaden civaki yen hendekari o perverdehi ya zamane kurdi o çanda kurda var, enveki kreş, beş dibistan, dibistan, malin perverdehi o fergeh, malin dengbejan, malin çirokbejan, malin listikan, pırtukhane, huandınge, vejege, çantge, hünerget u her vekidin en kurdi avabikin, lan derandı serida, zaruk, civan, ujin ve hezaran kesen perverde bikin. Emeli gelek deran, sazi, dezgehu akademiyen dirok, zaman, veje, çando hüner, en kurdi Kurdi u kurdavarin giştiyin zarok jin u civanan ava bikin. De hemen deme da livan deran xebatin lekolinere berhevkari, tomarkari, hindekari, perverdekari, nivizkari, zamanzani, vejekari, çandu hunermendiya kurd u kurdavar bimeşinin beşengi u pişkiriya amedekari u bekaninin projeyen derbari van da bikin. Eme leher bajar, navçe, bajarok, tah, Gund, jengehin Kurdistan'ı, jibo serverkirin ahişmendi, hindekari o perverdehi azman, çant, veje o hünera kurdi o kurda var, hemu xebatin pevist bi meşinin, her cüreyi bername o çalekin cür bi cür lidar bixin. Eme de konseyin bajar, en kudilser bingeha temsiliyata ve kevo demokratik, okumu civatin, Xwedî ziman û çandên cuda bên avakirin de zimanê kurdî di asta herî jorde bikar bînin, bikin bikaranîn û bikin zimanekî sereke. Em ê ji bo parastin û pêşvebirina zimanê kurdî, çanda kurdevar û hemû nirxên neteweya kurd li gel hemû sazû, dezgah, platform, inisiyatîv, sendîqa, ode, weşanxane, karsaz, esnaf, konseya bajêr û derdorên din ên bajêr, Navçe u bajarokan xebatên hevparên şember bimeşînin. Ji bo ku alî her mal û xan, kolan, taxekî bajar û jingehên mêyên din zimanê kurdî û çanda kurdewar server bibe, çi pêwîst e em ê bikin. Be kurdî jiyan nabe! Be kurdî jiyan nabe! Be kurdî jiyan nabe! Be kurdî jiyan nabe! Em vek reveberiyen kwecihiyen gele kwe, jibo meşandina xebatin li jor gelek xebatin din, em parastin o peşvebirina zimane kurdi, çant, veje o hunara kurd o kurdavar, takas bir yarın. Jibo pekanin avan çi peviste, em e bikin. Ev soza meya ku, sereke jibo gele me. Beguman em e ve eke jibo gele kwe rebikin, u behev rebisar bikevin. Bive boneye, Em bangu gazi li hemu gelî xwe dikin ku tekoşîna xwe ya zimanê kurdî çand û hemû nirxên kurdevar bi serketina hilbijartinên xwecihî tacîdar bike. Dem dema zimanê kurdî û çanda kurdevar e.
Her dem zamanı kurdi o çanda kurda var. La her deri zamanı kurdi o çanda kurda var. Jibo zamanı kurdi o çanda kurda var. Her dem tekoşin, her dem karu xabat. Serkeftin zamanı kurdi o çanda kurda var. Hemu namzetin hevşaredari u endamin meclis aşaredariyen partiya demi. Zamanı me, rumeta me ye. Zamanı me, rumeta me ye. Zamanı me, rumeta me ye. Zamanı kurdi. Başa başa şeri tunaze şeri tunaze zmani kurdi şeri tunaze şeri tunaze.